Ji bernama Hilbijartin 23 silav ji we re temaşevanên hêja. Îro em li Sêrtê ne, em ê berê xwe bidin kolanên Sêrtê û dengê gel guhdarî bikin ku em binêrin rewşa Sêrtê ji bo hilbijartinê çawa ye. Merhaba ji we. Merhaba ser çavan. Çawan in? Şikir ji Xwedê re. Spas her hebin. Wek hûn zanin hilbijartin nêz dibe. Hûn çi difikirin wê encam çawa be, rewşa Sêrtê çawa ye? Hemî jî baş be, tam baş be. Çira baş be? Yanî izna Xwedê 90% jî em ê üç em ê îstisobe bê. Ji xwe 90% îstisobe em ê bê. Allah'ın izniyle her şeyi. Û başka tişt de û dîsa ve ez xwe zanî em çî ez bi de ezmanê xwe jî. Tamam. Amadekariyek çawa li Sêrdê heye? Xelk xwe çawa amade dikin ji bo hilbijartinê? Gelek baş. Vallahi gelek baş. Hani heta Allah'ın izniyle en fazla 20 roj diye belî be. Hani me hevş xwe de ye. Li gorî we çend parlamenter ji Sêrtê derkeve? Üç e, her sêko jî Allah'ın izniyle em ê bê. Daxwazên we ji bo partiya nû çi ye? Wek hûn zanin HDP îsal bi Partiya Çepa Kes têkeve hilbijartinê. Çi dixwazin bo wan bêjin? Çi wanî çi dixwazin? Yanî hangî qûm de? Partiya Çepa Kesk îsal têkeve hilbijartinê. Çi ye? Tamam. Bendewariya we ji partiya nû çi ye? Walla em her tiştî beklemiş dibî yanî çira beklemiş dibî ya me yanî mane ezmanê me em vê yanî tişta çiqa ew din bi kaş dineş me re. Mutlu bî ew din bî piştî hingê yanî huzûr hebe gerçi îş nînin îş nema gerçi ev e. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin gotinên we ji bo wan çi be? Çi dixwazî bo wan bêjî? Yo ji bo em tiştî jî naxwazî walla em yo me sade yanî me divê însan bin camêr bin ev e başka tişt ne. Me yo me ew e ma tişt me mutluluğa me însanî ye. Merheba ji we re. Merheba ser çava. Çawan in? Em baş in, hûn çawan in, hûn baş in? Em jî baş in, spas dikin. Ya dê wek hûn zanin hilbijartin nêz dibe, 14 Gulanê hilbijartinek li pêşiya me heye. Hûn çi difikirin wek jinek, wek dayikek? Em çi difikirin, barê giran ser milê me dayika ye, ser milê jina ye. Em difikirin, em nava vê dê digerin, em nikayî ti tiştî bikirin. Her tişt zehf bihalî ye, zilm û zor zehf e. Me divê edaletik were dinyayê, me divê xweşik were dinyayê, me divê hefsa derkevin, me divê xweşî çêbê dinyayê de. Rewşa Sêrtê çawa ye di xebatên hilbijartinê de? Xwedê rewşa Sêrtê baş e. Elhemdulîlah baş e. Hemî amade ne, hemî hazir in. Înşallah wê baş bibore. Wek hûn zanin HDP îsal bi Partiya Çepa Kes dikeve hilbijartinê. Bendewariya we çi ye ji partiya nû? Bendewariya me edalet e, wekhev ye û durustlik e. Ev heye başka tiştek zêde em naxwazî zaten. Em tiştek bêjî mafê me çi ye em wê dixwazî. Em tiştek zêde naxwazî. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin, tu çi dixwazî bo wan bêjî ji bo gelê? Bila destê xwe deynin ser wijdana xwe. Bila li dinyayê birênin, bifikirin ka dinya çawa diçe, çawa tê, kê çawa ye, çi dibêjin, çi tiştê ne rast dibêjin, çi tişta gotîn tînin cih naynin cih, anîne cih nanîne cih, me re rast in, me re ne rast in. Bila hemî tiştî bifikirin, destê xwe deynin ser wijdanê xwe û herin ser sindiqê. Li gorî we îktîdara heyî ya niha divê biguhere? Me zehf divê biguhere. Zaten me me zû ve diviya biguhere. Heta niho jî zehf zehf maye. Heqê wî tu nebî heta niho jî bimîne. Em spasiya xwe ji te re dikin. Em jî spas dikin ji we û hûn hûn her hebî. Hûn dengê me ne. Hûn her hebî. Spas. Em îro li Sêrtê ne. Em dixwazin dengê gelê Sêrtê guhdarî bikin. Wek hûn zanin hilbijartin nêz dibe, 14 Gulanê hilbijartinek heye. Hûn çi difikirin wê encam çawa be, rewşa Sêrtê çawa ye? Ser xêr û xweşî hûn hatin, hûn ser sera ser çawa hatin. Rewşa Sêrtê belî ye hemû ne her kes zane. Partî ke me em ê wê xwe di wê partiyê. Partiya me partiya HDP'ê ye. Em ê wê xwe dine HDP'ê. Kîja xêr e Xwedê wê bike. Wek hûn zanin HDP îsal bi Partiya Çep a Kesk têkeve hilbijartinê. Bendewariya we çi ye? Hûn çi difikirin? Partisi ye na. Ser xêr û xweşî bê em baş dibînin. Izna Xwedê yê qazan jî bikin. Heye daxwaza we ji bo gel û bengawaziya we ji bo wan çi ye? Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin. Welle tişta em bêjî ji we re bila her kes xwe fekire, dirûma xwe birêne, ka çawa derbas dibin, ka çawa heyata we çawa derbas dibin. Em îro esnafî li vê dê ku tek em îdara zarokê xwe dikî. Yê di kîja xwe de ela qedrê vî miletê bizane, miletê ayrımcılığê neke. Yê hemiyê weke hev bira hesab ke, xwedî wî bêxe Cumhurbaşkanî. Ew însanê ayrımê nêxe nav me de, Kurd û Tirk û Ereb û Çerkez. Yê ayrımê nêxe nav me de, xwedî wî bîne serê vê dewleta Tirkiyê. Em hemî birayê hev in. Kurd bi, Çerkez bi, Tirk bi, Ereb em hemî birayê hev in. Ew kesê me ayrılmîş dike, xwedî wî neyîne serê. Ew kesê me hemî wek hev bibîne, wek hevî şod bî wek hevî. Tirk û Kurd û Ereb û Çerkes hemî jî. Me we hev bîne, xwedî wî bêxe Cumhurbaşkanî. Ez vê zanim. Spasiya xwe ji te re dikim. Spas xweş bî, hûn her hebin. Em îro li Sêrtê ne, em dixwazin dengê gelê Sêrtê guhdarî bikin. Wek hûn zanin hilbijartin nêz dibe. Hûn çi difikirin wê rewş çawa be, niha xebata Sêrtê çawa ye ji bo hilbijartinê? Genelde seçmenê Sêrtê hemen hemen kemik yanî hestî. Rayê we di du yeken yan jî sisê sifir gelek çêbe. Îsal HDP bi Partiya Çepa Kes têkeve hilbijartinê. Bendewariya we, hêviya we ji partiyan û çi ye? Yanî li ba me çiqê nav biguherin jî tişt naguhere. Dîsa eynî eynî ye ferq nake. Yanî nav çi be dîsa li ba me ferq nake. Partî partî ye. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin, bangawaziya we, awazên we ji bo wan çi be? Tabii her kes dengê wî ji bo wî taybet e, özel e. Tu nikarî fikra kesî dergî jî bikî. Yalnız yê ku dixwaze sîstemê biguherîne reya xwe bide yê ku nexwaze û yê gelek yanî yê hêja qerarsiz jî zehf in. Di ber wê de divê tiştekî wisa hebe heta insana îkna bikin. Wek hûn zanin hilbijartin nêz dibe çardê gulanê. Hûn çi difikirin? Wela înşallah qeweta Xwedê em ya xwe difikirin. Em ê çi bifikirin? Rewşa Sêrtê çawa ye? Wela baş e şikir. Îsa baş e. Sala ne baş îro îsa baş e. Li gorî we çend parlamenter ji vir derkeve? Xwedê pêxember gorî me gele her sê jî derkevin. Ey walla. Gele her sê jî bên heqê derkeve. Erê ez xwedî. Îktîdara heyî ya niha divê biguhere li gorî we? Walla her kes dibê. Her kes. Ne em tenê dibê. Her kes jî dibê. Çimku em nikarin êdî xwe xweyî kin. Walla em nikarin zarê xwe xweyî kin. Erê bi xwedî. Êrîşek li ser rojnamegeran, li ser parêzeran û li ser siyasetmedaran û ji qada çandê re tê kirin û gelek binçavkirin çêbû. Li gorî we ev têkiliya wê ji bo hilbijartinê heye? Walla zaf e. He walla. Ne xweş e. Em te em hergav jî bin bin dest dan. Erê ez xwedî. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin, gotinên we ji bo wan çi ye? Gotinên me kî her ser sandoqa bila her şerefa xwe hebe. Ne ew e. Bila hema şîrê xwe birênin. Bila vê zulmê qebûl nekin. Wallahi em nikarin tenokeyê yaq bikin êdî. Ne ew e. Diran diranê min têşe. Em spasiya xwe ji te re. Çava xêrê xwe. Em îro li Sêrtê ne, em dixwazin fikra û dengê gelê Sêrtê guhdarî bikin. Hilbijartin nêz dibe, çardeh Gulanê hilbijartinek li pêşiya me ye. Hûn çi difikirin, rewşa Sêrtê wek amadekariya hilbijartinê çawa ye? Ev hilbijartin wê ji bo hilbijartinên din ferqa wê çi ye? Ev hilbijartin ji çawa farqlî ye? Em bêjine ji bo milet yê pişkokî farqlîtir be tabî. Çawa yê farqlî be? Berê însanê me hin düşünce wê hebî. Mesela hedefekî wê hebî ji bo yê welatê xwe. Özellikle ji bo yê Sêrtê ez bijime hedefekî wê hebî. Çi bî? Îş dixwazin. Gencên me îş dixwazin mesela. Ew hedef netin cih. Gundên me, bajarên me ev hin xizmet dixwestan. Ew xizmet netin cih. Ji alê vê hikûmeta henê. Lê ema niho hêvîkî heye. Ev hêvî jî înşallah pey bê ye. Înşallah ji xêriyê çêbê ye. Yani hêviya wê vê hêviyê ne. Ew hêvî jî înşallah pey bê ye. Li gorî we. Hêdekî bivê ye. Yani ev hikûmeta henê înşallah hêdekî ji bivê ye. Em wê hêviyê de ne. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin gotinên wa ji bo wan çi ye wek gel? Yaw me divê her kes herê ser sindoqa bila yani îrada xwe bixê sindoqê de. Yani hêviya me ew e. Ya me divê her kes herê ser vê sindoqê. Ya ji bo wî çi? Ji bo wî gelê xwe. Ji bo wî miletê xwe. Ji bo wî xwestina xwe. Bila her kes herê wê sindoqê de wê dê xwe bidê îrada îrada xwe wê dê tesbît bikê û wê dê yani tişta bixwaze dilê xwe wê dê îspat bikê. Derdê me ew e ha. Êrîşek mezin li ser rojnamegeran, parêzeran, siyasetmedaran û ji qada çandê re hat kirin. Têkiliya viya bi hilbijartinê re heye gelo? Muheqeq her seçimê de ev tiştê halê li çêdibin. Yan pêşiya vê seçimê jî cayê di tiştê halê çêbibîn, cayê di nav milet de yanî çevkirin hebî. Ama gerek yani dewleta demokratîk bê gerek vê neke. Yani hêviya me ew e vê nekine. Yani ev hikûmeta hene vê neke. Yani ev sürekli çêdibe ye. Yani pêşiya va seçima de jî cayê de çêbibî. Vê seçimê de jî em welê pê hesan Diyarbekir tişt miştê nebaş bîne. Belê. Heye gotinên we yê dawî. Ser xêrê bê înşallah ev seçima hene ji bo wî milet. Em îro li Sêrtê ne. Wek hûn zanin hilbijartinek li pêşiya me heye. Em dixwazin dengê gelê Sêrtê guhdarî bikin. Hilbijartina îsal wê çawa bimeşe? Wallah hilbija sêr Sêrtê ortalama wê çûa ku orta wê ku heta vêga çûa Sêrtê çûye ortalama welê ye ya di duwe yek e di duwe yek e belkî ya di vê belkî di duwe yek jî nebe her sêga bi ne belî ye hêja tamê ne safî nebîye. Guhertinek wê çêbe li gorî we? Yanî îktîdara heyî ya niha divê biguhere? Mutlaqa. Mutlaqa divê çêbe. Mutlaqa divê çêbe. Milet perîşan bûye. Maye birçî ye, maye pêeyşî ye, zara dîtiye. Tê dibînî te bazar dîtiye. Bazar sêrê heta binî çend heb esnafê wê in. Esnaf zehftir e ana mişterî. Yanî te dîqet kir kî de zehftir bû? De esnaf zehftir in piyasê de ana mişterî zehftir in. Birîn ev qasê bazarê esnaf mişteriya zehftir tê de ye. Demek kî kes nikare bê tiştekî nikare bikire. Ji qasê hilbijartin çêbe înşallah wê çêbe normalde em beklîmiş dibîn. HDP îsal bi Partiya Çep a Kes têkeve hilbijartinê. Derheqa vê de hûn çi difikirin? Zaten HDP ûyê wê kemik ûyê wê heye. Tabanê wê degiş nave. Sürekli yükselmiş dibe inmiş nave zaten. Belê û tu ca inmiş nave. Ez zan nakim. İlla kemik ûyê wê heye. Sabît e ûyê wê. Tabanê wê güçlü ye, sağlam e tu ca degiş nave. Partiyê dî gelim geçici ne ama ew zor degiş nave. Gotinên we yê dawî ku yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin, çi dixwazî bi wan bêjî? Heçî ki seçim e her kes û yê wijdana wî heye. Dema destê xwe nîne ser wijdana xwe çi miqamî bî ana got were qulamîş ke. Em îro li Sêrtê ne, em dixwazin dengê gelê Sêrtê guhdarî bikin. Hilbijartinek li pêşiya me heye. Hûn çi difikirin? Hilbijartina îsal, yanî cudahiya hilbijartina îsal ji hilbijartinên din çi ye? Wala yanî seçim kî yanî ji bona gel ji her kesî ji bona Tirkiye qîmet e. Çunkî yanî dönemkî ya ya tam baş bivê ya tam xirab bivê. Ji ber avayî wî ve yanî zehf önemlî ye. Em jî ji ber wî ve heyecanlî ne ya rastî. Û izna Xwedê me divê em vê seçimê jî ser bikevî gelê me ya Sêrtê xelk. Û we dixweyê izna Xwedê üç sifir partiyê me çepê çep û kesk üç sifir em ê bivî înşallah. Erê. Wek xebat wek amadekarî çawa dimeşe li vir? Li Sêrtê xebatê hilbijartinê çawa dimeşe? Wala tiştê em dibînî digerin yanî partî çep û kesk digerin û em gelek ji wan memnûn in. Adayê me jî baş in ji xwe özellikle Tuncer Başkan û ji xwe wekî hûn zanin qayyûm avêtin ser heqsizî lê kirin. û ji ber wê kes ji ber wî ve jî xelk vî dibînê û cewabkî baş jî bidinê. Çunkî heqê wî hat ji dest dandin û ji ber wê jî izna Xwedê ez dibêjim gelek baş îsal Sêrt kar bike vê seçimê de. Dibe ku hûn zanibin êrîşek mezin li ser rojnamegeran, siyasetmedaran û parêzeran û ji qada çandê re hat kirin û gelek binçavkirin çêbû. Têkiliya vê ya bi hilbijartinê re heye gelo? Wala zanin ê herin, zanin ev hikûmat yanî vê carê qey bikê wet xweyê tiştê yanî dibê suçluluk psîkolojîsî jî ew jî dixuya dikê û erîşê xelkê dikê. Ji ber ku seçimê de xelkê tij bike yanî tirsayî bidê nîşa xelkê, qorqu polîtîkası filan bê van werhasil ew jî boş e yanî yanî xelk dibînê vî tiştê dikin xelk dibînê ê gora wî ji wan re ne baş bê sonuca wî ji wan re ne baş bê. Rast e yanî ji bona niyeta belkî sandiq özellikle YSK Te dît di seçimê dî de jî me dîtin. Yanî geçersiz û ya geçerlî kirin, tişt kirin. Yanî va îşa dikin yalnız izna Xwedê dîsa jî çi bikin yanî nikarin xelkê bisekinînin. Vê özellikle ev oy potansiyeliyê me jî zêde bûye. Ya HDP ya Yeşîl Sol Partî zêde bûye. Yanî vî avayî çi jî bikin boş e. Li gorî we îktîdara heyî ya bi salan divê biguhere? Yanî 100% ez zanim kî degî ji bivê çunkî her kes ez esnaf im vê dê ev hûn dibînin nîzîkê saetkî kes nehatiye tiştî pirs nekiye fiyet giran in ji xelkê nayê yanî ji xelkê nayê tiştî bikirin gerçekten her tişt giran biye alım gücü zehf ketiye. Ev jî sebeba wî îktîdar e yanî em nikarî rojkî dolar, rojkî pîvaz, rojkî esnaf e dibim sûçlî yaw rojê sat însan tên vê dê çire giran e, çire qey em sûçlî wî em ê yaw dolar du milyon bî îro hatiye 20 milyon deh qet zêde bîye. Yanî ev ev sûçliyê wî ew e digota ekonomî benim îşim yanî ev wî digota em jî ji ber wê dibêje ey welê negot bê em yan nîşin. Ê madem ekonomî destê wî de ye Ev ekonomî jî bila rast bike. Ê dibêje hûnîka ez ê vaat dike, dibêje ez ê baş bikim filan ê 20 sala te çire nekir. Ji ber wê avayê ê degî ji bê. Yanî em jî zanî xetayê muhalefet jî hene kêmasiyê wa hene. Yalnız dibê yanî kötünün iyisi. Yanî em ji ber wê ber Cumhurbaşkanlığı ve Kemal Kılıçdaroğlu em ê desteklemişkî. Yalnız ya dî de em partiyê xwe, tabî milletvekiliyê de em partiyê xwe desteklemiş bikî. Ji ber wê jî ê herin yanî kesî ne ev. Yanî hêdî her kes Tirk jî, Kurd jî, Ereb jî her kes vî dibînin. Yanî derbas bibin herin bes e. Yanî 20 sala tiştê kar kirin, xwarin ji xwe xwarin. Tiştî nemaye hêdî ê mecbûr hê herin. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin. Gotinên we wek esnaf, wek gel çi ye ji bo wan? Walla bila ya tê vê dê em esnaf olaraq wî bijî. Bila fiyeta birênin, destê xwe deynin ser vijdana xwe, sorumluyê wî kî ye? Yanî çire fiyet welê ne? Mala xwe re rehetî dikarin tiştî bikirin. Em esnaf olaraq wî dibêjî. Ema ya dî jî bila. Hîdî keyfa xwe ne, dîn olarak jî bila birênin, partî olarak jî bila birênin, rastiyê wî bila birênin, kî ji dirûst e, yanî ji bûna seçimkî pê vaetkî jî nabê. Ev yanî partiyê me em didî, em zanî 20 sala jî yanî temelê wî em zanî, em didî dilê me rehet e, vicdanê me rehet e. Îktîdara heyî ya bi salan li gorî we divê biguhere? Ê bi xwe de gelek degîş be. Gelek degîş be. Yanî guhertinek çawa dixwaze? Yew gelek degîş be ez vê ji te re bêjim. Aynen öyle. HDP îsal bi Partiya Çep a Kes têkeve hilbijartinê, wek hûn jî zanin. Bendewariya we wek gel û hêviya we çi ye? HDP û yanî Sol Partî li ba min ferq nake. Önemli olan ba düşünce min aynı ye. Değişen bir şey yok. HDP bêje aynı ye, yanî Sol Partî bêje aynı ye, ferq nake li ba min. Kîjan partinin adına hangi kimin şey altına girerse de girsin benim için önemli olan yine düşüncemdir. Ben iki düşünce, düşüncemdeyim. Öyle söyleyeyim sana. Em îro li Sêrtê ne. Spas. Wek hûn zanin hilbijartin nêz dibe. Hûn çi difikirin? İnşallah me ser kevî. Eh, em çi bêjî? Em reyê xwe bidî xwe xilas bî çû. Ê ew e paşa şî zine. İnşallah me ser kevî em inşallah em wî erzê bidî xilas bî çû. Rewşa Sêrtê çawa ye ji bo hilbijartinê? Baş e. 70% gerek em bistînî. Ê ew e başka şî zine. Li gorî we çend parlamenter ji Sêrtê derkeve? Em îsal her sêko bibî. Her sêko. Heta nû me di du dibran em ê îsal bixî sê. Ew ê werê me divê çêtir be. Ê kî kî tê çê şûna xwe danage. Yanî baştir çeneke gencê me hemî peyîşin va da. Yanî ê ji te re bêjim îş tune. Hemî kes bi îş in. Ev e mesela ez unîversîte mezûn e, birê min unîversîte mezûn e, hevalê min unîversîte mezûn e. Te îşê xwe da çênabe. Yanî qepese, qepese jî xwe ew jî tune. Ez ji te re bêjim yanî îş olanaxiya vê dê tiştê vê dê tune. Erê. HDP îsal bi Partiya Çep a Kesk têkeve hilbijartinê. Bendewariya we çi ye ji Partiya Çep a Kesk? Walla. Çi hêvî dikin? Walla hêviya me zaf e. Îktîdara niha ya heyî divê biguhere? Min divê de gîj bibe. Erê min divê. Yanî kî jî were min divê ya êdî de gîj bibe. Ya ez te re bêjim Amerîkayê çiqo boş bê jî her çar sal û pênc sal û carkî de gîj dikin. Ya yê me çiqo boş bilo boş bê. Êdî bilo de gîj dikin. Belkî were jê çêtir bê. Ha ne çêtir bê em pênc sal dî wî jî de gîj dikin. Sixintî tune. Çira em ditirsin yanî? Bilo de gîj bibe. Kî bê bilo de gîj bibe yanî ferq nake. Em bin ew bin yanî partî ferq nake. Yanî kî ji kê bê bilo de gîj bibe kî were bilo çêtir bike. Bilo bêje ez deqena neçim. Sekine ez çêtir bikim em wî jî rêkim. Bilo yê were bêje wela ewî demekî kêmasîkî heye ez çêtir bikim. Yanî bilo elleh yanî kî were bilo feydeyê bikêje me. Bilo ne xirabiyê bikêje. Elleh divê bilo de gîj bibe. Eynî wele. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin. Çi dixwazî bo wan bêjî wek esnaf, wek gel? Wela bilo destê xwe dêne ser wijdana xwe. Ana gora wijdana xwe. Yanî başka gotinê min tune ji we re. Belê hilbijartinek heye li pêşiya me çardê Gulanê. Hûn çi difikirin? Wê encam çawa be? Wela ew ya me ye. Hema ji te re rast ya me ye. Dora me ji însan hene ya me ye. Em difikirin ku em dibêjin ku ya Rebî ku bi destê me hebe em ê qazanç bikin înşellah. Quweta Xwedê. Li gorî we îktîdara heyî divê biguhere? Îktîdar divê biguhere? Ya tavî Xwedê ji te razî be. Em em bikaribin em bikarin em ê derdorê xwe weke xwe lê bikin. Ew jî em ê here xwe weke xelqê lê bikin. Tiştê wisa tune. Em Xwedê hez ke hezkirina Xwedê quweta Xwedê em ê serkevin çavê neyar kor kin. Ya dê HDP îsal bi Partiya Çep a Kes têkeve hilbijartinê. HDP îsal bi Partiya Çep a Kes têkeve hilbijartinê. Hûn çi difikirin? Bendewariya we wek gel çi ye ji partiya nû? Baweriya me ew e ku înşellah quweta Xwedê em heval em însanê xwe jî weke Xwedê bikin. Înşellah em pê ser bikevin. Înşellah em qazanc bikin. Înşellah em çavê neyar kor bikin. Înşellah quweta Xwedê. Baweriya me ew e. Dilê me de dilê me dişewitê lê we tiştî nayê milê me. Tiştî nayê milê me. Em bi xwe em bi xwe dikarina xwe em nikarin kesî. Em nika hevalê xwe weke xwe lê bikin. Mû dibêjê jî nabe. Deka Xwedê. Xwedê wek jinek, wek dayikek yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin. Çi dixwazî bi wan bêjî? We dayik em çi bêjin? Em nizanin em ê çi bêjin wele. Em dayika me em de dayika hûn jî wey me lê werin. Hûn jî weke me bin. Em jî înşallah em fikir fikira me zaf fikrî xweş e. Înşallah em serkevin. Quweta Xwedê me bindest em bindest nebin. Em çavniz nebin. Serê me bilind be înşallah quweta Xwedê. Înşallah Xwedê yên ne weke me Xwedê welê fikra we bîne ser fikra me jî. Ew jî weke me dê werin înşallah quweta Xwedê destê me serkeve. Em îro li Sêrtê ne, em dixwazin dengê gelê Sêrtê guhdarî bikin. Wek hûn zanin hilbijartin jî nêz dibe. Hûn çi difikirin hilbijartina îsal wê çawa be? Hilbijartina îsal em bixmîj bîne. Yani ev yönetima em bixmîj bîne jî yani em usanmîj bîne. Artık gitmesi gerekir. Gerek her êdî. Ya em ê sol bidî sol partiyê. HDP îsal bi Partiya Çepa Kesek ve hilbijartinê wek hûn jî dizanin. Bendewariya we çi ye ji bo wan? Bendewariya me em bi ser bikevin înşallah. Em serketinê dixwazîm. Rewşa Sêrtê çawa ye? Sêrtê super e. İyidir yani. Çend parlamenter ji vir derkeve? Sê Xuda has. Üç tane. Biz öyle istiyoruz yani. Tahminimize göre. Dibe ku hûn zanibin êrîşek mezin li ser rojnamegeran, siyasetmederan, parêzeran hat kirin, binçavkirin çêbû. Têkiliya vê bi hilbijartinê re heye gelo? Ya çara me heye başka. Başka çaremiz var mı? Yani bu iş gitmesi gerekir. Yani dibe herê. Yê ku biçin ser san. Yepyeni yönetim gelecek. Yê ku biçin ser sandoqan raya xwe bikar bînin. Çi dixwazî bi wan bêjî? Ji bo wan dibêjim her kes bila bide Sol Partiyê yanî Yeşil Sol Partî. Ez welê dixwazim. Daxwaza me ev e. Belê temaşevanên hêja, îro em hatin dawiya bernameya xwe hilbijartin 23. Wek me got em îro li Sêrtê bûn, me berê xwe da kolanên Sêrtê û me dengê gel guhdarî kir. Wek ku em dibînin jî bi kelecaniyek xweş bi wan re heye û hêvîdar in. Em bi atmosfereke xweş bernameya xwe diqedînin. Heya bernameyeke din bimînin nava xêr û xweşiyê de dembaş ji we re.